Şêlazê Demirî hin çûn bo ji derveyê welat, hin dikevine sijinê ve, yên mayî bi saxî mirin cû ve. Li salên 2018 û 2019 çendîn xirbebûn û xwepîşandan li devera Şêladizê birêve çûn. Torebûna xelkê Şêladizê tirsê xiste dilê desthilatê de. Lewma hêzên emnî heweka berfireh ya desteserkirina gencên Şêladizê dest pê kir. Emced Rêkanî yek ji wan desteserkiriya ye ku di zîndanê de tûşî nexweşiyeka metirsîdar bûy. Bo mawê çar roja ye wî digel hevalên xwe mangirtin ji xwarinê ragihandiye. Bi xata Xwedê pêxambera, bi xata Xwedê pêxambera, dengê me bigehîte serokê, dengê me gehişte Xwedê pêxambera, belê ev şola xwe zanît. Bes serokê me, tu yê xelkê Ereb bît, yê Sûriyê bît, tu yê daxwazê tan, eydê tan bi cih bîne. Dê yên min jî bi cih bîne, yê ne sax e, bavê du sêwiyan e. Heke kurê min tewanek hebû, Mamê tu, babo, birayê tu nerdibê teslîm kir. Ev xwe bera babê xwe nedike çi bû. Min û babê bi destê xwe yê teslîm kir. Ev agirê dilê me ve bi xatira Xwedê, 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 Xwedê û pêxembera ya van sêwiya. Xwedê ser ba met'emê bû. Şûlû met'em. Hûnê çi meqer nesotîne, çi hikme nesotîne, çi kes nekuştiye. Ama jî tu wilekî yani Îd bîya gurgê ha li nav milet ev ça nefer e. Î bîya ke em van ça mirova berdin dê dê dinyayê xirab kin. Baba ez kefîlê wan ku tiştek ser Kurdistanê ve nehêt. Ez kefîlê wan ku tiştek tiştek şêrozê çênebît. Xwedê dixwaza me ew e Rabbil Alemîn piçeka rehmê bikete dilê wan mesûlo da berdin. Dilê wan nehem ket. Her çende biryar bû li 16 meha şeş ya ev sala herêk ji Mehmûd Nacî, Emced Yûsif, Nêçîrvan Bedî Yûsif Şerîf, Kovan Tariq, Eldîv bendê 331 piştî ku 75 sedê ji sizayê xwe temam kirî, li ser binemayê azadkirina mercdar bên azadkirin, lê ta niha dawakarê giştî rezamendî li ser vê çendê nekiriye. Belê bi mixabinî ve her gîrûbûn keftê ku piştî me bêjî nivêsara dadgehê me biriye, dadgeha ketina Hevlêrê me biriye rêveberiya çaksaziyê got ev kesel def me nînin. Piştî hewl û bizaveka zor me kirî ku seredana dadgehê û seredana Desteya Mafê Mirovî li Herêma Kurdistanê me kirî, seredana Asayîşa Giştî me kire li Hevlêrê Ku ev kese hatine rewanekirin bo bo Rêveberiya Çaksaziya Hevlêrê, li hevdehî heft fermangeha dawakariya giştî paşkêşê ji biryara xwe kir, ew biryara wan a day. Em amajeyî wê çend an li hîviya wê çendê ne ku dawakarê giştî re'ya xwe bidit bo dadgehê û piştî hingê em dê çaverêyî dadgehê bîn. Eger dadgehê biryara azadkirina wan da dê pê xoşhal bîn. Eger ne Mafê me ye ku em vê biryara dadgehê ya redkirinê em temîz bikeyn. Di niha de 52 zîndaniyên çaksaziya mezin a li Hewlêrê wekû piştevanî bo sizadayên Şêladizê mangirtin ji xwarinê ragihandiye û peyamek arasteyê raya giştî û UN'ê kiriye û dixwazim zîtirîn dem Emced Rêkanî û hevalên wî bêhne azadkirin. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Şêladizê.